Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeya na radyoya Dengê Gel dem baş îro sisiyê çile 2025 în li Brükselê saet 10 li Amedê 12. Gudarên êjemê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Ji xelkê Tebxayê bangên piştgiriya Qesedê. Êrişên dewleta Tirkiyê li ser Rojava dewam dikin. Li dijî van êrişan gelên herêmê jî bê navber li ber xwe didin. Şêniyên Tebxayê nerazîbûna xwe anîn ziman. Ji şêxên Tebxayê Ednan El Îlewî wiha dibêje, Êrişên dewleta Tirk û çeteyên wê ji aliyê şervanên me ve têne şikandin. Qesede êriş û niyetên wan eşkere kirin. Li Minbicê gelek komkujî pêk anîn. El Elewî wiha domand, Divê hemû pêkhate bi yekitiyeke xurt li hemberî vê zulm û zordariyê bisekinin. Em ji Qesedê re dibêjin ku destê we sax bin. Em berxwedana jinan a parastina vî welatî jî silav dikin. Welatiyê bi navê Dilşan Muslum jî ev tişt gotin. Em weke xelkê kantona Tebqayê tekoşîna Qesedê li ser eniya şer silav dikin. Ew nûnartiya me dikin û me diparêzin. Em bi dil û can pê re ne. Her wiha Edlê El Ekeş jî got, Em derdikevin qadan da ku piştgiriya xwe ji Qesedê re nîşan bidin. Em ê her tim bi Qesedê re bin. Şêniyên Amûdê, Em di yek çeperê de hevgirtî bin. Şêniyên bajarê Amûdê rojane nobeta parastina bajêr digirin. Armanca sereke ya şêniyan parastina ewlehî û aramiya bajêr e. Endamê HPC Mihemed Hisên armanca xwe bi van gotinan bi bîr dixe, Armanca me parastina ewlehiya şêniyan û aramiya herêmê ye. HPC bi awayekî rasterast bi hêzên ewlekariya hundirîn re bi koordîne tevdigere. Em Ez vê bangê li gelê herêmê dikim. Herême xwe biparêzin û lêkeleka hêzên ewlekariya hundir bin. Welatiyê bi navê Seîd Fersû jî wiha dibêje, Pêwîst e em hişyar bin û destekê bidin Qesedê. Erkê me ev e ku em di yek eniyê de hevgirtî bin. Em ê li ber xwe bidin û destkeftiyên xwe biparêzin. Ebdulbaqî Dawî jî bal kişand ser van xalan. Artêşa Tirk a dagirker û çeteyên wê tu cudahiyê naxin nav Kurd, Ereb û Suryanan. Ji bo têkbirina îradeya me bahaneyên pûç derdixin û ji her alî ve êriş dikin. Nobeda li ser sînorê Kobanê di roja yanzdehemîn de dewam dike. Çalakiya nobetê ya ji aliyê êrişên ser Rojava li ser sînorê Pirsûs a Rihayê û Kobanê hatiye destpêkirin, di roja yanzdemîn de dewam dike. DBP, dem Partî û TJA pêşengiya çalakiyê dikin. Doh gelek dayikên aştî yên ji Riha û navçeyên wê û ji Amedê bi cil û bergên xwe tevlî çalakiyê bûn. Di çalakiyê de daxuyanî hat dayîn. Berdevka Meclisa Dayikên Aştiyê ya Rihayê Meyaser Korkmaz wiha got, Me her tim aştî xwest. Banga me ji bo hemû dayikan e, werin em bi hev re aştiyê pêk bînin. Endama Meclisa Dayikên Aştiyê ya Amedê Nafiye Yiğit jî ev tişt anîn ziman, Ez serkeftinê ji bo her kesên ji bo aştî têdikoşin dixwazim. Ji endamên Meclisa Dayikên Aştiyê ya Rihayê Edalet Çay jî wiha got, Deh sal berê cîwanên me ji ber şer herikîn ser sînor. Niha jî heman tişt diqewime. Bila aştî çêbibe û cîwanên me neyên qetilkirin. Daxuyanî bi çepik û dirûşmeyên Bijî berxwedana Rojava û Bijî aştî bi dawî bû. Êrişên dagirkeriyê li Şemzînanê hatin protestokirin. Rêxistina dem Partî ya Şemzînanê bi êrişên Tirkiye û çeteyên SMO yên li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê protesto kirin. Girseya gel li ber avaniya dem Partî ya Şemzînanê kom bû, dest bi meşê kirin û li kolanên navçeyê geriyan. Parlamentera dem Partiyê Oznur Bartin, nûnerên partiyên siyasî û saziyên civaka sivîl beşdarî çalakiyê bûn. Piştî meşê girse li pêşiya avaniya dem Partî mîtîng kir û daxuyanî da. Hevserokê dem Partiyê Şemzînanê Agît Tekîn daxuyanî xwend û got, Yên ku Tirkiyê rêve dibin ji bo desthilatdariya xwe cihêkariyê dikin û şerê qirêj de israr dikin. Divê zanibin ku gelê Kurd dest doza xwe ji mafê xwe bernade. Berdêl çi dibe bila bibe wê tekoşîna xwe bidomînin. Agît Tekîn got ku desthilatdariya akp û MHP ji bo ku statû û destkeftiyê Kurdan yên li Rojava tine bike, bi çeteyên SMO yên paramîlîter re êrişan dikin. Em vê bangê li gelên Tirkiyê teva dikin. Kurdên li Sûriyê ji bo Tirkiyê ne gef in. Gelê Rojava û Rêveberiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê her tim peyamên dostanî û hevkariya ji bo Tirkiyê didin. Rojnamevanên jin ên Başûrê Kurdistanê piştgirî dan Gizingî Berbeyan. Rojnamevanên jin yên Başûrê Kurdistanê bi daxuyaniyekê girtina şîrketa produksiyonê ya Gizingî Berbeyan şermezar kirin. Li ser navê jinan rojnamevan Sînûr Rehman daxuyanî xwend û got, Jin TV yek ji navendê ku dengê jinên Kurd xurttir digihîne cîhanê ye. Gizingî Berbeyan jî yek ji produksiyonên ku ji bo Jin TV kar dike ye. Êrişa li ser şîrketa Gizingî Berbeyan li dijî îradaya jinê û dengê jinê ye. Êrişa li dijî îrade û dengê jinê jî tun jî tunekirina demokrasî û mafan e. Em jinên Başûrê Kurdistanê êriş û girtina li ser şîrketa Gizingî Berbeyan şermezar dikin û daxwaz dikin ku biryara li ser şîrketa medya û ragihandina jinê demildest were rakirin. Ev êriş li dijî jinê ne, dijî azadî û demokrasiyê ye û armanc jî bêdengkirina jinê ye ye û nayê qebûlkirin. Endamê Meclisa Dem Partiyê Rohat Güvercîn hat girtin. Endamê Meclisa Cîwanan ya Dem Partî û Meclisa Navendî ya Partiyê Rohat Güvercîn Dema ji derveyî welat vedigeriya Tirkiyê li balafirgeha Stenbolê Sabiha Gökçenê hate binçavkirin. Rohat Güvercîn di 31 Kanûna 2024 an de hate binçavkirin û doh jî ji aliyê dadgeha Tirk ve hate girtin û şandin girtîgehê. Meclisa Cîwanan a dem Partiyê têkildarî girtina endamê xwe li ser hesabê xwe yê medya dîjîtal daxuyaniyek da û got, Di encama êrişên li dijî ciwanan endamê me Rohat Güvercîn hat girtin. Ev tirs tirsa desthilatdariyê ya ji ciwanan nîşan dide. Ji bo ciwanan her der qada tekoşîn û berxwedanê ye. Tekoşîna ciwanan a li dijî faşîzmê li her derê didome û wê bidome. Di doza Ataman de dadgeriya Tirk ceza li mexdûr birî. Li navçeya Wan Erdîşê taxa Çelebî Axa di heştê Nîsana 2016 an de tîmên taybet bi bahaneyên ku HPG'yî di mal de ne avêtin ser mala Ahmet Ataman. Tîmên taybet agir berdan mala Ataman û Hediye Ataman şewitandin. Ahmet Ataman jî hate eşkencekirin û girtin binçavan. Parêzer Mahmûd Kaçan ev weke sûcekî giran yê mirovahiyê bi nav kir û gilî kir. Dadgeha Tirk biryar da ku polîs bi terorîstan re ketine nava şer û sûc nekirine. Di rûniştina nehê Nîsana 2018 an de jî Dadgeha Tirk hevserê Hediye Ahmet Ataman bi 18 sal û çar mehan ceza kir. Parêzeran îtiraz kirin. Li Daîreya Sêyemîn ya Dadgeha Bilind ceza erê kir. Parêzer Mahmûd Kaçan derbarê cezakirina muwekîlê xwe de axifî û got, Cezakirina mexdûr skandal e. Me serî li Dadgeha Destûra Bingehîn AYM'ê daye. Zilamekî 50 salî li Soran ji çiya ket û jiyana xwe ji dest da. Tîmên parastina sivîl ragandin ku zilamekî 50 salî ji çiyayê Zosik yê navçeya Soran Diyana ket xwarê û jiyana xwe ji dest da. Hat zanîn ku welatiyê jiyana xwe ji dest dayî xwediyê heftê bazara Diyana ye û tîmên rizgarkirinê hewl didin cenazeyê wî bînin û radestî malbatê bikin. Li Tunusê keştiya penabera Nûxê avê bûn. 27 kes mirin. Li Tunusê du keştiyên penaber tê de bûn noqî bin avê bû. Li gorî daxuyaniya ewlehiya qeraxê ya Tunusê keştî li bajarê Sifaxê noqî avê bûye. Hat ragihandin ku ji keştiyê cenazeyên 27 penaberan hatine derxistin. Ji kesên jiyana xwe ji dest dayîn 17 17 jê zarok û heft jî jin in. 83 kes jî sax hatin derxistin. Wezîrên Karên Derve yên Almanya û Fransa li Şamê ne. Hate ragihandin ku Wezîrê Karê Derve yê Fransa Jean-Noël Barrot û Wezîrê Karê Derve yê Almanya Annalena Baerbock gihîştin Şamê. Her du wezîr dê bi rayedarên hikûmeta demkî ya Sûriyê re hevdîtinê bikin. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş.